Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavendان uçan radyoya denge gelden başkodarın heja iru çardı hemişdari 2025 iğneli Brüksel saat 8 lamedede emin uçan serisi bir peşkeş bikendem de mazat yare berapuya. قصد مسد او رهبری خسریا دموکراتیک هرم با کروشات سوریه دو جوینه که گرینگ لدارخز ناوند راگهاندنا قصد به داخویانه که ناوروکا جوین راگهاند دیار کرکو فرمانداری گشتی قصد مظلوم عبدی اندام فرمانداری گشتی قصد روحلات آفرین فرماندار اون نونرین جهیزان رهبری خسریا دموکراتیک و مسد آماده بون داخویانی و هدو دومه د جوین ده ریو چونا دانستاندن به حکومت و گوهز از سوریه و مکانیزم به جهانینا پیمان ده آداری هاتینی قاش کرن بیشترن گاوین دوی واری ده خاطر آویتین پیشکش کرن گرینگ تام بردواما و لحف کرنه خواسکو شام جبو خود درکتن ال دیالوگی وکه و بجیرکا نتوی یا چاره سرکرنا دوزن آسینه وره تشوخ کرن قصده به دیالوگا نتوی کو ریا هری سرکفتی یا پیکارینا آیشتی و استقرار لسرخاکا سوریه گریداییه ده جوینه ده انجام جوینه واشنگتون یادنا برا سروک امریکا یادنا ترامپ و سروک حکومت و گوز احمد الشارده هاتن ارخاندن هات گوتن کو رواستاندنا جزایان و وکرنا کانالن هفکاریا دیپلماسی گوهرینه که ارنیه بر بدسکفت destekdayına çare ya siyasi ya berfere beştariya tevahi gelen Suriye nişandı da. Tevli buna Suriyeli koalisyona navne tevya tekoşuna dici teröre bağvaki ereni hatiye destişan kiren. Kasede bereji unhaji ji 4 salan ve sütuna bengihin a ve koalisyoneye. Dozen hündürin u hizmet guzari nikaş kiren u guten pevisti bi başkirina asla hizmet guzariyan u peşxistına performansa saziyen sivil herime bakur روشات سوریه هیه داویا داخویانی دهات گوتن کو گرینگی ددن یکیتیا ویزیون او برپرسیاریه یادنا برا گلین سوریه ده لستراسبورگ جبو آزادی ریبرا پو چالاکیا جبو سی روزان دست بکر لفرانسا باجر استراسبورگ بداخوازا کو کمیسیونا نام نتوی کو و به آوا کرن سردانا گراوا این ولی بکه چالاکیا جبو سی روزان هات دست بکرن جبو چالاکی 2 saat 12 hande لقادا پلاس کلامبرستان دا آگاه تارکین هاتانی چالاک وانان گرینگی آزادی ریبرا پو انین زمان او بلاوک بلاو کرن دتواما روژه دجی گلکه ساتن ستانده آگاهی گرتن او پیامن خوین درباره فکر او پیوستی آزادی ریبرا پوده آن زمان چالاکی آگاه تارکین حتی ساعت 17 هان دوام کریه بیشتران دیار کرن کو اوه روژا دویمین آسیمین ده یعنی روژا اینی او شمیه جی چالاکی آخواه بدومینن او بانگا تevlibون لی کردستانی او دوستن وان کرن دیروکا جوینا کمیسیون دیار بو کمیسیون مجلس آخوشکو براتی مابستا چارسریا پرسکریکا کرد لمجلس هاتی آوا کرن دیده 18 مجدار ساعت 12 هنده به سروکاتی سروک مجلس نوان کرد olmuş لایوانا توریnan a meclisi bicive. Dicivina hevdemin a komisyonu de deli vezir Karin Hündur Ali Yerlikaya vezir parasne Yaşar Güler o seruk emite İbrahim Kalın verin godari kirin. Berdevkaden Parti Ayşegül Doğan, tekildarı müjaren droje ve de civineke çepemeniye darxız. Ayşegül Doğan peşili ser bir yara datki hama femruvan Avrupa'yı sekini ugut ev birojane emli benda berdana girtiyen doza kumpase ya kobanene. Herkes bir meraklı benda berdana Selahattin Demirtaş'e jime de pırsin ve ken gibi berdan ev dozeke siyasi tolhıldaneye dive de sılat edi dev jive berde. Demil des bir yarın datki hama femruvan Avrupa'yı pek binen. Emcarek edin banklı deslat edikken ku bir yarı pek binen hemu girtiyen siyasi berden. Ayşegül Doğan bir yarın desteğe çavderiya
Reveberiya zindanan jî bi bir xist û got ev deste bê hukukiyeke mezin dike. Berdana girtiyên cezayê xwe qedan dine taluk dike. Herî dawî berdana Selçuk Mızraklı taluk kirin. Selçuk Mızraklı ji bo mafê mirovan û aiştiyê tê dikoşiya. Girtina wî jî bê hukukî bû. Berdana girtiyên siyasî ve bêbaweriya ji pêvajiyê jî xurttir bike. Berdevka Dem Partiya Ayşegül Doğan têkildarî pêvajoya Aiştî û Civaka Demokratîk jî wiha axivî. Li ser daxwaza Birêz Abdullah Öcalan li meclisê komîsyonek ava bû. Ev çend heftene bi hincetên cuda civîna xwe pêk nayînin. Lê li gor agahiyan wê hefteya pêşiya me bicive. Hêvî û bendewariya me ev e ku divê civînê de ji bo çûyîna İmraliyê biryar bide. Heta komîsyon bi Birêz Öcalan re hev dîtînê neke pêvajo nikare pêşve biçe. Muxatabê sereke Rêzdar Abdullah Öcalan e. Em hêvî dikin ku hemû partiyên siyasî ji bo çareserî jiyaneke wekev û demokratîk helwesteke hevbeş nîşan bide. Herî dawî Ayşegül Doğan li ser hilbijartinên li Iraqê axivî û got em ji nêz ve dişopînin. Hêviya me ev e ku ev hilbijartin ji bo hemû gelên Iraq û Herêma Kurdistanê demokrasî û aramiyê bixwere bîne. Gelek Kurd şehîdên xwe bi bîr tîne girlaya HPG Hüseyin Öztürk bi nasnav Berzan Murat li sala 2017 de li Herêma Mêtînayê şehîd bû. Ji bo şehîd Berzan Murat li gundê Erebelî yê navçeya Aygirî Dutaxê şehîd hate şîn hate danîn. Bi pêşengta meya derê girseke qalabalık çû serdana şînê nûnerên partiyên siyasî rêxistinên civaka sivîl û gelek kes tevlî serdanê bûn. Piştî ku girsiya gel gihişt mala şînê ji malbata şehîd re sersahî xwest. Li vir ji bo şehîdan rêz hat girtin. Şîna Öztürk li heta roja şemiyê berdewam bike. Girleyê azadiyê Muhyiddin Edemen bi nasnav Cudî li sala 1998 de li navçeya Sason a Batmanê Güzel adlık bi nasnav axîn jî sala 1996 li navçeya Bitlis Dadwanê tevlî karwanên Nemran Kurdistanê bûbû. Ji bo Muhyiddin Edemen li taxa Hilalê ya Batmanê şîn hat danîn. Bi pêşengta meya derê gel bi girseyî çû serdana malbata şehîd. Piştî deqeke rêzgirtinê endamê Meclisa Dem Partî Abdullah Güngen di serdanê de axivî got heta dawiyê şopdarên şehîdên xwe bin. Ji bo gerlaya azadiyê Güzel adlık bi nasnav axîn jî li taxa huzur evleri ya Batmanê şîn hat danîn. Sersaxî ji malbatê re hat xwestin û soza bi giyanên şehîdan re hat nûkirin. Dem Parti got divê êrişenê de ji cenazeyên gerîla bêne rawastandin Wekîla Dem Partî Dilan Kund aya têkildar êrişenê de ji cenazeyên gerilayan û astênkirina polîs û leşkeran li meclisê daxuyanê da. Wekîla Dem Partî got em dibînin ku mafê şîngirtinê wijdan û parvekirina êşê ya geleke bi rêxistinkerî tê astênkirin. Aiştîne têne mafê kesên dijîne di heman demê de mafê miriyanê jî. Di olê de jî heye dema keseke dimire hukmê li ser radibe. Bi dondarî Dilan Kund ayant anî ziman ku ji Mezopotamiyê heta Asya navîn goristan her tim pîroz hatine dîtin û got lê mixabin bi salayê li vê xakê ev mafê herî însanî jî bi êrîşan re rûbirû dimîne. Kurê Xalê Behçet di 11 tabaxa 2020 de li Herêma Mêtînayê jiyana xwe ji desta baveke ku bi salan agahî ji kurê xwe negirtiye di Sûriyeyê cotmeyê de li ser çepemenê hîn bû ku kurê wî di sala 2020 de jiyana xwe ji dest daye. Nehiştin vê êşa xwe bijî û parve bike. Diyeke mijdarê de li Rihayê nehiştin xelk bi çe serdana şîna kurê wî bend danîn pêşiyê û gelek polîs lê bi cih kirin. Bi berdewamî Dilan Kund ayan ev pirsîn. Ma dikarî ji miriyekê tolê hilênî. Şîngirtina bavekî çawa dibe sûç. Ev bav neçar dîmine ku şîna kurê xwe dibin dorpêça polîsan de bigire. Dilan Kund ayant herî dawî jî ev peyam da. Aiştî ne tene
bêdengî bûna çekane rêzgirtina li hemberî êşa hev û qebûlkirina hev e. Rêzê ji bo miriyên me bigirin, rêzê ji bo mafê ji şînê bigirin, ji ber ku aştî rêzgirtina li hemberî şîngirtina aliyan dibe. Fermandariya hêzên parêzvanên niştimanî derbare êrişên li ser Swêdayê daxuyanî da. Fermandariya hêzên parêzvanên niştimanî yên Swêdayê têkildar êrişên desthilata Şamê û hewalbendên wê daxuyaniyek daraya giştî. Di daxuyanê de wiha hat gotin berdewama êrişên li dijî Swêda û gundewarên wê berdewama metoda tundrewî û dijminahiya sistematik e. 2 saat 17 de droneyên biçek êrişî bajarokê û kirin û di encamê de 3 kes birîndar bûn. Saat 18 de çeteyan carekê din bi doçka êrişî bajarokê Elmejdel kirin, hema wextî bi droneyeke biçek êrişî noxteyeke kirin, di encamê de endameke birîndar bû. Hêzên leşkeriyên girêdayî parêzvanên niştimanî bersiva wan bin pêkirina biçekên guncav da. Hêzên me amade ne rewşê baş dişopînin û di bersivdayîna her gefeke dijî ewlehiya elcebal û îstiqrarê wê de wê bibin bersiv. Balyozxaneya Sûriye ya Londonê piştî 13 salan hat vekirin. Sûriye piştî 13 salan li Londona paytaxta Ingîlistanê balyozxaneyê xwe vekir. Wezîrê Karên Derve Sûriye Esad Şeybanî li ser hesaba xwe ya X'ê ev tişt gotin. Balyozxaneya Sûriye ya Londonê ji nû ve hate vekirin. Piştî îzolasyona ji ber çekên kimyewî yên rejima Esad îro em li Londonê balyozxaneya Sûriye ji nû ve vedikin. Sûriye bi nasnameya xwe ya azad vedigere cîhanê. Belê godarîca me û çend serîs ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.